Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKS'ê ragihand ku grûpeke çekdar her du ofîsên Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê û Partiya Yekîtiya Demokrata Kurdistanê li Qamişlo şewitandin. Asayîşê jî daxuyaniyek belav kir û got, Rast e ew ofîs hatine şewitandin û wan dest bi lêkolînan kirine. Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê PDKS dibêje, şeva derbasbûyî grûpeke çekdar ofîsa partiya wan li Qamişlo şewitandine. Di heman demê de jî li bajarê Tirbespiyê grûpeke çekdar Ala Kurdistanê ku li ser avahiya ofîsa PDKS'ê bû şewitandin. Wê partiyê got çekdarên ser bi PYD'ê ve ofîsên wan û Ala Kurdistanê şewitandine. Asayîşa Rêveberiya Xweser jî daxuyaniyek li ser vê mijarê belav kir û got ew ofîs hatine şewitandin û wan dest bi lêkolînên berfereh kirine. Şeva çû piştî saet duwazdehê bi şev ciwanê şorişger yê bi ser PYD'ê de agir berdana mekteba me Rojhilatê Qamişlo ya Partî Demokratê Kurdistanê Sûriya. Em dibêjin ev kiryarê hanê kiryarê xirab in, nakevne xizmeta yekrêziya mala kurdî de, nakevne xizmeta kêşa kurdî bi tevayî de. Berovajî wê ne em dibînin ku dikevine xizmeta dijmin de. Îro roj em ji hewîrdor ve dorpêçkirî ne, em bin gef û tehdîdê dijmin de ne. Bi ser wêna de PYD jî tê mekatibê me dişewitênê, ofîsê me dişewitênê. Gereke îro roj mala kurdî yekrêz bana, ji bo me karîbane em berevaniyê di ber xwe de bikin, di ber kêşa kurdî de bikin. Lê em dibêjin ev îrada me naşkênê, îrada me xurtir dike. Rexmî ku mekatib tê dî jî, ofîs tê dî jî hatine şewitandin. Ofîsa Partiya Wehdê ew jî li Qamişlo, bajarê Qamişlo, Şer'a Munîr Hebîb hatiye şewitandin. Mekteba me li Tirbespiyê ew jî hinek ala vê wêne û ala kurdî şewitanda. Ev kiryarê hanê kiryarê xirab in, em şermezar dikin. Divê PYD li xwe vegerê. Ew peymana ku Kak Mezlûm di sala 2019 de got ku divê partiyê encûmenê karê xwe bikin serbestî, ofîsê xwe vekin bi serbestî û karê wan ê çênabê kes pêşiya wê de bisekinê û her wiha Got terxîs jî ji wan re lazim e. Lê îro roj em dibînin ev kiryarê hanê têne kirin mala kurdî bêhtir ji hev dixin, ji dêvla ku yekrêz bikin.